Bi navê Xwedayê dilovan, bi navê Xwedayê şev û rojan, bi navê Xwedayê cin û insana, bi navê Xwedayê ajal û heywanan, bi navê wî Xwedayê ku xweyê behr û berra ye, bi navê wî Xwedayê ku sahibê erd û asîmana ye, ku jê re dibêjin Allah Celle Celaluhu bi zimanê Kurdî dibên Xweda yan dibên Xwedê. Selatê bêjimar herdem li wî fexrê alem bin ku rêzan û serok û serwerê me ye, heval û hogirê me temam e, kesê li min temaşe dike li miriyê hazir e li cenabê wan be jî. Guhdarên delal meseleka ku ez malûm e meselê min tev de bi îbret in, balkêş in, bi mane ne. Heval rehet nasekinin dibê ka Te îro jî çi ji me re çêkiriye ji me re bavê kê ez ê xwe de hez ke ku ez sax bim înşallah û teala YouTube'a min de Mele Mahfûs e Facebookê de Hezîn Badikî ye TikTokê de jî Mele Mahfûs e em ê dest bi hîkaya xwe bikin. Çend heb nêçîrvan diçin dehlê gurekî divînin û didin ser pişta gur, gur direve xelasiya xwe ji destê wan navîne. Tê gundekî xwe davêje bextê zilamekî dibêje min xelas bike. Gur dikeve torbe û zilam torbe davêje pişta xwe. Zilam hatin pirsîn te gur nedîtiye? Ber bi gund de direviya. Zilam berê xwe da dehlê û bi wî alî ve direviya. Got gur ber bi dehlê direviya. Zilam. Ber bi dehlê çûn. Piştî ku zilamê li şopa gur dihatin ewana berê xwe dane dehlê, evî zilamê jî rabû tûrê xwe danê erdê û gur derket. Çend gava meşiya zivirî gote zilam lêbûrinê dixwazim, ez gerek gelek birçî me, ez ê te bixwim. Zilam got malbav wêran û qenciya min li te kir, min te ji mirinê xelas kir, tê çawa min bixwî? Gur got, Min efû ke ma tu nizanî kesê qenciyê bi yekî bike, kesê qencî bi yekî bike û ku nikaribe qenciyê wî lê vegerîne, radive xerabiyê pê dike. Zilam got baş e, ka em herin ba sê heb heywanê mîna te, em ê her du îfadê xwe bidin, qerarê xwe bidin. Wexta ku me îfadê xwe da, qerar li goştê min dan tê bixwî, qerar nedan tê dev ji min berdî. Got baş e. Em ê herin ba sê heb heywana bire şerîeta me bikin. Bi hev re meşîn bire de leqey kûçik hatin. Her diya îfadê xwe dan, ji kûçik re gotin hal meselê me ev e. Kûçik got însan bê wefa nin, qencî û qenciyê zû ji bîr dikin. Ev ez li ber derê wan im, ez mala wan, namûsa wan, heywanê wan diparêzim, di germê de, di sermayê de û hem li min dixin, hem hestiyê heywana didin min. Davêjin li nava çamûrê. Yek ji yekî jî aciz dibe divê kûçik. Ku pir aciz dibe divê kûçik layê kûçika. Ma ev hal e, însan bêwefa ne. Yanê ji gur re got wî bixwe. Gur got te xeberdanê kûçik sah kir eve yek. Got belê. Got ka em herin ba yekî din, bi rê de leqeyê hespekî hatin hesp. Îfadê xwe jê re dan hespê jî got însan nankor in. Zû tişta ji bîr dikin. Ez ji xwe yê xwe re dara tînim ji bo şewatê. Genimî wî dibime aşê dihêrim tînim û li min siwar dibe bi seferê de em diçine dera. Wexta karê wî bi min diqede Berê min de çolê da û xwarinek delal nade min. Ku îş û karê wî bi min heye xwarinê dide min. Ji bo menfîeta xwe ji min hez dike. Gur got, Eve dudo, ma yek, te hespê jî 20? Got belê. Bi rê de çûn leqayê rûvî hatin, îfadê xwe ji wî re jî dan. Rûvî gelek eziyet ji destê gura dîtiye. Rûvî got, Temam, Ez ji we îfadê we her dia jî bawer dikim. Lê ez bawer nakim ku gur wê gur ketibe vî çiwalê. Ez qet ne bawer im. Çawa gurê tê keve çiwal û te çiwal daye pişta xwe? Eger rast e, ka tê tê keve çiwal em rastiyê bibînin. Gur got tu bawer nakî? Rûvî got belê ez bawer dikim feqet ez çiwal bawer nakim. Tu çawa tê kevî zikê çiwal? Rûvî got Eva kete çiwal, rûvî got ka devê çiwal girê de. Zilam girê da. Rûvî îşaret kir got îşê wî biqedîne. Zilam bi dara gur di çewal de kuşt. Zilam berê xwe da rûvî û di dilê xwe de got post û çermê vî rûvî. Kurkekî delal jê çêdibe. Kevirek di qafê rûvî da lê da rûvî ket erdê bû xirîna sekerata rûvî. Ji zilam ra got malmîrato min te ji mirinê xelas kir ev qenciya min e. Tu çiqa bêînsaf î bêwîjdan î. Zilam got te xeberdanê gurê evê kûçik evê hespê te nebihîst. Tu nizanî qencî xerabiyê tîne ez ê te bikujim û postê te bibim ji xwe re bikim kurk. Birayê delal rast e însan ewel nankoriyê Rebbê xwe ye û paşê nankorê dost û hevalê xwe ye. Ev mesela gur û rûvî hatiye serê min jî, ev ê ku min qencî pir li wan kir, min wan xwedî kiriye nav mala xwe de, min îkrama wan kiriye, ez pey wan geriyame, di derd û keder û elemê wan de el pey wan bûm û ê ku derbe jî li min dan û em ji ber wan revîn çûne bajarê Bursayê, ewan dostê ku min qencî bi wan kiribûn. Hûn hemî bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn emanetê Xuda bin.